Cihê pevguhertina pereyan. Rewşa vê mijarê em behs bikin bûye pirsgirêk di nav milet de. Yanî kesê ku bi pereyên kevn berê xwe didin markêtan cihê kirîn û firotinê kes qebûl nake. Tu dikarî hin hûrgiliyan agahiyan tu bi me re parve bike kerem bike Rolyana. Yanî wek tê xuyakirin li paş min ev rewşa gel e ku ji saetên siba heyanî niha li vê derê amade ne bêyî encamek, bêyî ku pereyê nû ku li gorî biryara ku duh hatibû derxistin yanî duh dîrok duyê heyva meha heştan 2026 heya şeşê meha heştan 2026 wê pere were guhertin yanî wê yanî gavekî dîtir yanî muhle bidin gel ji bo pereyên xwe yên kevin biguherînin navendên Destnîşankirî yek ji wan navendên ku li bajarê Hesekê Ofîsa Peywendiyan ku tê xuyakirin ez niha tam li pêşiya Ofîsa Peywendiya me ku du di saetên dereng de dîsa jî ew biryara ku hatiye derxistin ku divê gelên ku pereyê wan kevin hene hemwelatiyên pereyê wan kevin hene berê xwe bidin vê ofîsên vê rengî û pereyên xwe biguherîne. Dîsa jî ev yek ji bo gel cihê şanaziyê û kêfxweşiyê bû. Li heyanî kijan astê ev biryara ku hat derxistin ket pratîkê yanî. Ji saetên sibehê de wek tê dîtin li paş min ji hîn re ji vê zêdetir gel kom bûye di pileya germayî yê ewqas dijwar de û heyanî niha pereyê hemwelatiyekî nehatiye guhertin. Ewqas hemwelatî bi pereyên xwe yê kevn berê xwe dane vê derê li gorî biryara ku duh derketiye ji bo pereyê xwe biguherîne û pereyê nû bistînin. Lê pere qet nehat guhertin. Ji bo vê yekê yanî wek tê zanîn ev yanî muhle ango ev derfeta ku dane gel ji bo pereyên xwe yên kevn biguherînin ji di duyê meha heşta heya şeşê meha heşta yanî ev pereyên ku kevn yên ku nayê qebûlkirin ne li firneyan ne li markêtan û her deveran yanî mînak Teksiyên normal yên Foxan yanî ji deverekê tu biçe deverekê tu pereyê kevin bide êdî qebûl nakin. Ji bo vê yekê yanî duh yanî xelk û hemwelatî gelek kêfxweş bûn seranserî Rojavayê Kurdistanê bi taybet li parêzgeha Hesekê lê gel bi vê kêfxweşiyê vê rihê hat vê derê ji bo pereyê xwe biguherîne lê ti pere nehat guhertin. Gel xuya dike dibêje vê sibehê de em li van deran e di vê germahiya ewqas dijwar de ji bo em pereyê xwe biguherînin lê pereyê me nayên guhertin. Dibêje rêveberiyê vê derê dibêjin pere hîn negihiştiye me. Dibêje saeta ji vê saeta sibehê de heya niha çawa pere negihiştiye yanî. Ji bo vê yekê yanî wek tê zanîn ev derxistina pereyên nû û qedexekirina pereyên kevn bi taybet li deverên Rojavayê Kurdistanê de 20% hîna pereyên nû yanî ewqas belav nebûne yanî ewqas nînin pereyên nû. Hemî pereyên kevn in yanî zêdetir Rojavayê Kurdistanê li bajarê Hesekê û bajarên dîtir yanî. Pereyên nû pir kêm peyda dibin. Ji bo vê yekê gel gelek astengiyan dibînin. Yanî mînak xelkên ku pereyên wan ê kevn hene mînak wan pereyan ji xwe re kom kirine da ku debara jiyana xwe pê bikin. Niha pere hatiye qedexekirin û nayê guhertin ev xelk wê bi çi awayî bikin?